Li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê dibistan ketin betlaneyê û 440,217 xwendekaran karneyên xwe standin. Sendîkaya Mamosteyên Perwerdehiyê Eğitim Sen li tevahiya Tirkiye û Bakur xwediyê 120,000 endaman e. Li gorî rêveberên vê sendîkayê di şer û pevçûnên li Bakur de nêzî 300,000 xwendekar ji ber koçberiyê di perwerdehiyê de li paşman e. Tenê li Sûra Amedê ev hejmar 30,000 e. Ne tenê Sûrî mesela Geveriyan bejin, Slopiye, Cizîrê yani gelek malbat mesela koç bûn çûn cem merveyê xwe zarokekî her sınıfa çaran bejin, yekî her sınıfa hefta, yekî her sınıfa yazda. Avana divê dönemê de gerek wê perwerdehiyê bistîne. Yani ginestîne sala gibi telafiya wî tune. Eğitim bir sence sendikayeke nêzî hikûmetê ye. Ew dibêjin dewlet di 2 mehên betlaneyê de perwerdehiyê bide xwendekarên koçberan û kêmasiyan telafî bike. Gotin ki em ê dime dersekî kêmanî girtin ise ve kêmaniya we em ê biqedînin çawa viya jî mektebê dide gede bigirên bibin wêrê de ev ê ders bidin we fakat viya jî tatilê de ew ê vê kêmaniya we biqedînin. Ji 16 tebaxa 2015 heta meha Nîsana 2016 di şer û pevçûnan de nêzî 300,000 xwendekar ji xwendina xwe mabûn an jî nekarin perwerdehiyeke baş bibînin. Pêdiviya xwendekaran bi perwerdehiyeke baş heye. Lê ji bo perwerdehiyeke baş jî pêdivî bi aştiyeke mayînde heye. Maşallah de kak. Rûdaw Amed.